ئەو ji zarokîniya xwe heza nîgarkêşiyê hebûye û tiliyên wî li ser firçê rengan nerawestiyayîne. Demê ew zaro li binarê çiyayê Şengalê ew wî ev hunere bi xwe kiriye arezû heta nûke yê berdewam e. Ez sefayekî ibtidayî bûm. Sefayekî ibtidayî bûm û heta niha ev karê min e resim. Me şeş saliya xwe mi dest pê kir hetanekî niha. Herçende derdê awerebûnê û dorketin ji cihowaran lê Heciyê Şêx Mîrzayî destberdarî hunerê nîgarkêşiyê nebûye û nava mala xwe da wekû pîşangehekê ewî tabloyên xwe nimayîş kirîne û daliqandîne. Her kovaneke dilê me de ye. Her zam ne li warê xwe ye. Em li van kampa deyne, li van çadira deyne. Çaxê min çêtkirin jî min nikarîciyek nebû ji ihtifadê pî bikim. Etman, veya hemû ewa ritûbê girtin û ew bûn û imkaniya min nebû ez ew ê çêkim. Ew cêkî wan çêkim ya ewekê wan çêkim. Vêca hema hatî bîniya niha ez vê ew dikim îade dikim. Tabloyên vî nîgarkêşî zorbey wan bi rengên avê hatîne durustkirin û li ser babetên mêjoyî û derdeseriyên bi serê êzdiyan hatîn û bi taybet hatina Daeş û sotin û wêrankirina malên êzdiyan û kuştina xelkê sivîl. Serfermanê ew dibînî 2014 sê heşt min kirîne şiklê xaniya û xanî jî hatîne ketin û agir pî ketiye. Ev bûk û zavayê berê ne. Ev bûk û zavayê berê bûk bi hespat anîn û zava et çwe pîşê. Ev perêzavî bûkê û zava destmalgê xwe pê kir guhar. Vî nîgarkêşî bi dehan tabloyên xwe ji dest dan demê Daeş ketiye Şengalê da lê niha ewî ev valatiye pir kiriye. Jiyan, ayîn, mirovatî, folklor, Heciyê Şêx Mîrzayî kirîne babetên tabloyên xwe li benda wê rojê ye ku pîşangehekê veketin. Kawa Emerdengê Emerîka, deşta Neynewa.